Mêvanên hêja, em dengê Botan kar û xebatê xwe binya cud yê mirada gundê Vêsfin em dikin. Em her dem Botanê de zûzanên me, welatên me, warên bab û kalên me, gundê me yên vesihû çar sal e xirab bîn, em her dem kar û xebatên xwe de em roj îvanên çarşema saet neha, rojê pênşema jî dubare saet sisêya em kar û xebatên xwe dikin. Rastî li Botanê de hemî hunermendên me yên ezîz û delal Îro çend mêvanê me ne, em ê çendê kilam ji hev re bijî û kêmayîgên me jî hebe em lêbûnîna xwe ji hev hemî mêvanên hêja re dixwazî û serî de tu ser çava hatî tu xêr û sira me re hatî. Çavê te sax be, gelek spas. Ez hunermend Mihemed Silûpî me, ji bajarê Silûpî ya Rengîn im. Em ê niho li Bês binayîn, li têsiza Mamê me Mihemed û têsiza gelek xweş e û em hemî hunermendê gahên yek du û îşallah bernameyeke xweş em ê pêk bînîn. Gelek spas bû tu ser çava hatî û em spasiya wa jî tî ev riya vekirîn îro ev kar û xebatên dayîn me gelek sax bin. Gelek spas bo te jî û bo Denge TV'yê, bo Dengê Botan ya Dîcle TV'yê gelek spas û bo te û bernama te. Gelek spas be. Hunermend Salihê Şirnexî jî tu ser çava hatî tu xêr silamet hatî. Ez jî dibêjim hûn ji wê derê heta here qenalê Dîcle ev kar û xebatê hewe du sal e di vî welatî de hewe kirî. Ez ji vê derê heta erdê xebatkarê Dîcle lê hebitin ez ji we minetdar im. Em her dem xizmetçî ne şer û tu gelê sax bî. Hûn serkeftî bî Rebbil Alemîn hewa bo gêncê he serê me kêm nekî gêncê di şeref û cihê xwe de bijîtin. Ema îro li Bêspên ema li seyrangeha birayê Mihemed seyrangehekî xweş û cihekî marîs û xweş Bêspên jî gundek tarîxî ye û gundekî xweş e û av û rû rûbarê wî jî gelek xweş in. Em hîvî dikin ku heger ku kêmasîgê me hebije bila miletê ku seyrivan bila dane binê lingê xwe em lê bûrîna xwe ji we dixwandî. Hûn ji wê de heta here ser serê momê xwe hatin. Tu jî ser çava hatî û em gelek keyfxweş î tu hatî tu bî mêvanê me. Rastî dema me bername Cîze da me çêkin Cizîra Botan da hingê cara yekemîn jî tu bî mêvanê min. Em hingê me ya dengbîja çêdikira û hingê heta niha ve du neql dijî tu bê mêvanê me tu ser her du çavê me hatî. Rebbiya min te dirêj ke Xwedê Teala emrê we dirêj ke. Ez spasiya xwe li Okanê Biracê dikim ew ji ewî gelek îzzetkêş e û ji vê derê heta qenalê Dîcle ka heta kû de hikmê dike silav û hurmetê min ji Dîcle re hene û patronê me yê mezin. Hesen Sancan re. Kevî maçî dikin serkeftin min jê re dibêt. Gelek spas bê gelek spas. Tu jî xêr hatî tu ser çava hatî tu xwe bidî naskirin. Xêre dar me cemaetê. Temaşa vanê bi rûmet û hêja û delal û ezîz û şirîn û dilovan û şerefkar. Ez Nemrî dim ji gundê Herbûl Silopya û ez hatina we bi xêr hatina we ez dixwazim ez ji Ewropa hatîme. Ji bo seredana dostê xwe û nas û dostê xwe ez bê ez bibînim û serî de ez dengê botan bi xêr hatina we dixwazim û em hatîne bo seredana mirovê xwe yê li Silopiya yê li hemî dera. Selam û rêz ji hemî hemîşka. Serçava tu hatî û tu xêr û silamet hatî. Eve çend sal e hûn welatên Ewropa ve çend sal e gundê hewayê vê de herbûl xirab bî? Bêje hemen heme 23 sala heye gund xerabî yanî xerabî yen. Belê. Ve 23 sala hûn Ewropa hûn kî welatê ne bidin? Nihoke ez li Fransa dijîm û ew herbolîn dî hinê li Almanya ne, hinê wê li Belçîka ne, hinê li Fransa ne. Belê. Silam û rêzê me Heçî gundê Herbûla yê Hesana yê Suryanî yên ji welatên me yên Kurdistanê çûyîn wa metropolayên xerîb em silam û rêzê xweş û warên bab û kalên we rêtî ji vê de heta wê de. Çavê çavê we hemîçka ev cemaete nihoke li here amade bîne êk û êk çavê we maçî dikê silam û rêz ji hemîçka bo selam û rêz her çar parçên Kurdistanê silamên ji we re heye. Û yê seyra televîzyonê dikêm ber kanala televîzyonê ez êk û êk silama li wa dikêm û têm destê wa û çavê zarokên wa maçî dikim. Gelek sabî gelek spas. Niho li jiyana hewe li wê de hûn çi kar û xebatên xwe kenê hûn çi. Te dît hin tişuxul in mesela çi ew dî nîne elhemdullah tişuxul in yê tişuxul in tişuxul tu şikir xwedê baş in yanî. Gundê Hesana wê roja borî me bernameyekî vê de çêkir. Rastî Gurgîz bî navê wî. Dem em çûn me fekî wa kavlên vale wa dêrên wa kilîsên wa pîşiyan û sedsalan dîrokên wa bawer bike dil û hinavê me hatin xwarê. Dema mo vî welatê heda fetke û rojên xwe yên paş mo dide bîra xwe mo neqehre û dil û giriyê mo dil û hinavê mo tê bawer bike însan jî neqehre yanî nîne. Sihet xweş. Welê eynî welê ye. Wek gotina te ye zê zêde ye ne kêm e jî. Eynî welê ye. Û gotinên pîşiyan e jî her dem dibêjî Şam şekir e, welat şirîntir e. Rehmet dey bavê xwe ke. Dibêjê kewo li kî derê li te xweş e? Got li vê derê li min xweş e yê ez lê bîme ferq. Yanî wetan şirîntir e, rast e. Tu tenê hatiyî gund ne were? Niho ke ez tenê hatim, bes hine dî wê hatine gundê dê xaniyê ji xwe re çêkin û eve sê malê li gundê Herbol çêkirîne û înşallah hêdî hêdî wê milet derbas be wê Tirkiyê. Geznex ewilê mala xemû tenê wê dê bî, niho bîne heşt mal. Niho li vê de jî sin sê mal îşra min bî 3000 mal û Hesana jî yek tenê me îşra ew jî zûga bê welatê xwe. Înşallah înşallah wê bên înşallah wê bên moda me heye wê bên hemîçka selam û rêz ji hemîçka re ser serê. Ser çava tu hatî spas. Tu jî ser çava hatî tu xêr selamet hatî. Ser çav sax be. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Ez ji Hecî Ehmedê Şilyanî ji min re dibêjin ji herêma Botanê yanî nêzîkî Şirnexê. Ez ji xêrhatina we û dengê bûta tim û tim dixwaze û spasiyê xwe ji bo vê ked û emekê hewe dide xuyakirin. Ji bo ku Dîcle TV li girtîgeha de ji li gelê girtîgeha de ji mewcûd e. Ez ji vê dê Silav û hurmetê xwe ji wa dost û hevalên xwe yên girtiyên heps û zêndana de wê îşallah seyra mekin navê wa hewce nake ez tim û tim silamê xwe ji wa re rêkin bejna xwe li ber wa û serokatiya xwe ditewînim ji wê wî de te ji ev nexweşiya nihal Nê me de, nê bi gelê me yê Sûrî de ez xemgîniya xwe ji dide xuyakirin. Xemgîniya xwe ji dide xuyakirin. Wek dengbêj yê Bûtanê ez ji kare şexsiya ser şexsiyeta xwe de vê bangewaziyê bikim. Em hîvî dikin, em hîvî dikin bê Hêceta bi darê misilmantiyê em neyên xapandin, bila kes me nexapîne, bila em hew bên xapandin, bila dewleta me vê zilm û zordariya ser gelê me rake, çi li başûr çi li bakur, çi rojhilat çi rojava em hemî ferqa me tinîne. Cudabîn nêva me de tenîne bila dinya ji ji xwe dizane û bila dewleta me jî bizanbe û ez sipasiyê xwe dixuya kin ji here heta wê dê silam û hurmetê me ji wa re hene em xemgînê wê tengasiya wan a niha tîde ne ji. Tişta werî ser milê me bi qencî bi qencî em hîvî dikin ku bê kirin û sipas. Rastî te anî bîra me çend peyam ji hepsa Amedê hatibî ji bernama me re. Hepsçiyên me yên hepsa Amedê digotin dema tu biçî ser koniyên Kurdistanê ew ên cemidî silam û rêza xwe ji wê derê ji me re. Vêca heçî girtiyên me yên heps û zîndana de Nêv gul û çîçekên binya cud yê mirada gundê Bêspin em rêtî ji hemî girtiyên heps û zîndana re Xwedê Teala qeyda we veke roj zûga bên welatê xwe, bên axa bab û kalê xwe, bên nav zarokê xwe de û jiyana xwe nêv me de berdewam bike û serketin ji hemî Kurd û Kurdistanê re û hûn ji sêyê de ji me re strangê jî pêşkêş bikî em gelek keyfxweş î. Heyran jaroyê Heyranê min tê ji binê beriyê Hê hê hey. Aylê şal û şabikê heyran. Malê min e tozige girtîne to samana malê keriyaw. Belê ez nizanê nesim belê heyranê min sortirê yê. Belê ne sor qurmizê ser destê keşkogê wa xweş birî yên tehê de bila xêr bê Erê lawkê me Ez ê ji kulê te mirê. Ey hey Ay ez ê ji kulê te mirê. Belê ew çavigên belekê kilê sibhanî nagirê heçiya derdûstên vî eyamî ji dilê xwe kafirê in. Ey lê heçiya yariga wî ya weke welat li hev ji milk û emlakê wa çêtir e hey jaro. Ax heyranê min jaro. Hayran jaro. Aile tanya sinya berde hemju mevran u duke. Aile ava hizlan u khabira Aile u tafejne mevcan u reştelaw. Belê xwezî ji xêra mala xwe dêrê wezbiya qebdekî gulan û rîhan û sîsin û peybînayê. Wela wez biketa mabêna kurd kihê simbêla de bila xêr bê hey Elê lawkê me heyranê. Weylê min got eştiga Silûpiya Zaxoka Behdîna Şirnexa rengîn miqabil e. Eylê çawe evînîka xelik û alemê li serê lêvê bûya min û heyranê min ji eşqan û dile ey jar û. Mijara Aylê temûmê Weylê kiraz qezê Ezerûmê Wela Kurdistana xweş bi hêlo Wela dewazê çûmê. Xwedî bêje bêje ez ê ferdekî zêde bêjim ser vê Hayran jaro Ayla keçigê yê wey keçînê hê hê hey wey keçigê û keçînê Aylê û temem hêgên hêlînê û malê xerabê Xwedê zanê zûzan xweş e. Elê delalê damçînê. Aylê we me xwe bidîn serikê xwe kêriye eger min banî te kir tu xwe hevalê ciwaba min nede. Lê eger tu wê bê hevalî hêdî hêdî xwe ji kêrî gijvanê bilind de berde ez ê te bê xwe bêxim xalib û xeter û nîşan û gerdenên te yê zerde ey jaro. Ah heyranê min jaro. Eylê guzelê guzel xawanê Weylê tu wê talan girasekê kitawanê Ew Kurdistana merhema ser devê birînê xortawan û lawanê Zor zor spas. Wî dîtî li gotin Şakirê Gilindûrî. Wî digot vê ca wî e. Xwedê me wî têk de miriye me hemiya ji efû bî. Erê bilbil. Vay bilbil, vay bilbil, vay bilbil. Vay azîzê dilê min o bilbil. Bilbil. Vay da tu wî şemala roj û heyvê bilbil. Hey hey can xweş. Herê bilbe. Deme baxê gulana û gul çîçeka çandîne ji dilê emina hewara şîbîna sûrgul. Ey heçiyay kesikey evê nîka wel memûka rabera ji wişq û dilbey. Ey hevara û min û Xuda û Şêx Evdilqadir Geylanî şêxê Bexdayê lêle û hey mirada dilê we hasil nebê. Hey hey memo û hey de tu wî şemala roj û heyvê memo. Hey memo. Razigey memuka û misurabey. Hey razigey azîza dilê min surava memo. Eylê me buxçe gulana û gul çîçeka çandîna sogula xwe dane navey. Eylê gelê gundana û cîrana wîne xwe tekî memûka min navê sibêj mêrigê ê xwe dê. Elmayî memo û wey de werin em ê dûmekê ji ber min ve herin silave. Ey Mehmûkê li min ciwanê û bej bilinde gerdazê wanî de xêrî nîşanê. Eylê mala û babê te xirabê te heve sibê li me xirakî textê cûlemê Gewo me me û hey digel bajarê Wanê. Hey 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 Herê meme Razigey memuka û milkere bû razigey Ezîza dile milkere meme Eylê meley bûxe baxçe gulana û gul çîçeka çandîna sûrgula xwe dana sey. Eylê gelê gundana û cîrana wîne xwedekî memûka min a vê sibêj mêhîge ê xwe dê. Elmayî memo û wey dûmekê ji ber min ve herne sehrê. Hey hey memo û wey de tu wî şemala roj û heyvê memo. Erê memo Pazigey memukam wê boşev Eyda keriyey pazê mala bavê Ezîza dilê min wê bûşe memo Eyda velê nêriyel ser pêşê ew pelê belûşey Weyde gelê gundiyana û cîrana wege hînê memûka min aznekî dêna xwe bidin serê serberê herdeh tilya apas dê Dûşeme û hey ezîza dilê min ê memo. Û zor zor jî. Heyran ve jaro boherê Ayla û keçikê ve cahê Aylê û nanekî şêke wê dî bavê ji li ser sêlê. Û de besê tirê çava birêje bihêceta bav wê du kê bîne de bila xêr bê hey Elê lawkê me Heyrayên caroyê dibêje ma şivana paz bêre bêre Ser ber bi helêze bi mêr bike nêre du siga min a riştî li serê bêre Bibe lesta paz û şaye bi çava çav nêre ye. Dibêje şivano domekê pîstikê tu were êre sing û birê hêvê min gora de gul û rîhane weke ava bêspinê weke ser ferşika tê tu pêl bi pêle ye. Erê muxtasikî ji vê avê bide pîrekî heftî salî ku par bi rê veherê mov hêvî dike çêtir e ji dûyê pêre gelkî yê ber bi xêr hey jaro. Wey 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 keçikê û bîşengî Erê kokî revîne ji xemika dilê min û te re ketine ye û asayî Ez ê destavêjê bejna zirav bike çiyayê Memûçîna an çiyakê Cudî wê di xelê Jara ji nav tengê wê. Beşer li bira mezin yar Silêman Axa û Sêlopiya bêno dibezîne qurban Mela Sêlopiya bêno dibezîne a Silêman Axa Sêlopiya tê to dibazê yar Mehmed Axa Sêlopiya tê to dibazê yar Silêman Axa û Bêkojên xayê mazî hoy Mehmed Axa Bêkojên xayê mazî ya Silêman Axa Bêkojên axayê mazî yar Mehmed Axa Bêkojên axayê mazî yar Silêman Axa Lale leşke bilezîne hoy Mehmed Axa Lale leşke bilezîne ya Silêman Axa Leyleke bilezîne yar Mehmed Axa Leyleke bilezîne yar Silêman Axa Çelte fîşeka bîne hoy Mehmed Axa Çelte fîşeka bîne ka Silêman Axa Çelte fîşeka bîne yar Mehmed Axa Çelte fîşeka bîne yar Silêman Axa Sêlopiya bêreşîne hoy Mehmed Axa Sêlopiya bêreşîne ka Silêman Axa Sêlopiya bêreşîne yar Mehmed Axa Sêlopiya bêreşîne yar Silêman Axa Naşerer pêşta mala hoy Mehmed Axa Bênaşer pêşta mala ka Silêman Axa Maşerer pêşta mala yar Mehmed Axa Maşerer pêşta mala yar Silêman Axa Destî şêr û metala hoy Mehmed Axa Destî şêr û metala ka Silêman Axa Destî şêr û metala yar Mehmed Axa Destî şêr û metala yar Silêman Axa Birîndara nala nala hoy Mehmed Axa Birîndara nala nala ka Silêman Axa Birîndara nala nala yar Mehmed Axa Birîndara nala nala yar Silêman Axa Ahmed hoy Ahmed yar Ahmed Axa Ahmed hoy Ahmed yar Silêman Axa Belê dûra mamostayê min ê delal Sahê Şirnexî ye gelek spas. Can, can, can Salihê Şirnexî. Bijî bijî Salihê Şernexî bijî her bijî. Bi qereqolên serê çiya aşîtî çênabû. Bi têr û hewar û gazê nexweşiyê aşîtî çênabû. Ez gazî wa kesa têm ew kesê ku dilxwazê vî welatî yê ku bibe sulh û qencî, xweşî, rehetiya vî welatî çêbe. Bila berê xwe nedine qereqolê serê çêwî. Bila wan mesrefan miletê xwe bikin. Ez hêvî dikim ez vêrê gazî dikim vê partiya AK Partiyê eger ku ev partî ji vî welatî re tiştekê neke ez bar nakim kes bike. Bi gel vê dirê silav û hurmetê xwe ji vê partiyê re rê dikim. Bila aşîtîkî taze, biratîkî xweş, biratîkî bi hêja û berketî, biratîkî bi rast û dirustî. Bila tirkbaz nekin ku em deverê tirkan in. Em birayê yekî. Ez dikarim tarîxê wan şeverin bi hezaran sal e heta îro hudûd û gêlên Kurdistanê û yê tirka ez dikarim şeverayê bêke û bînim welê li zemanê me nîne. Hindî kal û bavê me seh kirî. Hingî ku vê bîraya xwe de emrê min çû heftî salan. Ti car û ti zemana me negot tek tirk diyarê me ne em dewrê tirkan in. Jiyana tirka bê kurdan a be bila tirk xwe re bê kesin bizane. Jiyana kurdan jî bê tirkan a be bila bê jî her kes xwe re bizanitin. Ez hîvî dikim ew mesrefa ku li serê va têr û çiya dikin mesref û bewedî bila wê temam xelk û miletê xwe bikin mesref. Bila aşatî bi biratî, bi keyfxweşî, bi dilxweşî, bi rast û diristî bila bînin dina halê. Hêvîdar im ku eger kêmasî bê sal heyşe nexebe, bila miletê min dane bine lîngê xwe. Ev têrana min gotin ki, ev têrana min gotin ki di Ehmedê nê teme xwe li ser xatira biratiyê ye, li ser xatira aşîtê ye, aşîtiya rengî û biratî. Di her demê hewa di xêr û xweşê de be, hûn daîma di xêr û xweşî de bi can û canekê xweş de bijîn. Zor spas e hevalê. Ez wê bejna û min çavê felek maçî tim û xanê min. Tu her sax bi dinê bî. Ger Mihemedê Ferat ev xebatê hûn dî li di alem de were hewa nebe Rebbil Alemîn piştîvanê ha bi Xwedê xwe were be. Xatirê hewe di xêr û xweşî de bin. Di jan û canekê xweş de bijîn. Zor spasî hevalê hewe. Kabêje Mihemed. Bû. Dê çi ji me re bî? Min ê destê xwe danî ber guhê xwe ez ê zanim çi bêjim. Haber vere haber vere Lo wer bê bextoy. Delal ez bê qurban xwezê te nate bar û bilkê do Şamê Ax bi paytextoy Ev e serê heft salan e ez ê li pay te digerê Ax sala wextoy. Ax sala heştan û pêde dil min de kel min xelet Ax min xaîno lol min bêbexto Ay de wer were de wer were û lo wer bêbexto. Dil helwest bê qurban bilal min nedabiya Sirabakê sibê Ax bakî rewan. Bila xiranekî bia hêlîna şalînan û bilbilayê Ax mamê kewan. Keçê bavê te ez xapandim Xwedê vavira hey ho Lo va dereway. Ez ê rabi diagê xazin hemî bêvêk re bêjin amîn. Bila hevî nika min û bejna min nebiya pîso Lo babîl hewayê De wer were de wer were û ê wer bê bextoyê. Dila roj bi qurban bilan me de neketibî aseyra asibê Lo kerî kerî Wela bila şişe xwe şemala Xwe nedabiya şîşo kulek û pencerê mala bavê min narînê Ax sirta derî. Memedo lawo dengê botan Tu wê li ber derîkê me re diçî tê ma têr ecelê serê min û elo xwe digerî. Heyran wez bi qurba min got emrê borî hê di şûn de nazivirî. De wer were de wer were û ê lo wer bê bextoyî. Spas. Seyda spasiya te dikî mamostê Miheme. Tu hem sazê didî û hem tu li wa dizivirînî. Tu ji wa gelê zehmet pêti te dikî em gelê spasiya te dikî. Ne gelê heqsiziyên min dikin ji xwe bilanê ji me master û mamosteyên mezin in. Em gelek spasiya dengê Botan dikî ji wê dê hez zehmet dikêşayî heta hatî vê dê û va milewdiyên me yên gelîrî pêk tîne em jî gelek spasiya te dikî dem bijî destê te xweş û gelek spas. Gelek spas bî can. Hunermend Salihê Şînexî jî tu ser her du çavên me hatî mêvî mêvanê me dengê Bota û em gelek spasiya te dikî û tu gelek sax bî. Gelek sax bî Mihemê min gelek qise tu gotinên gotinên wê heyî em bêjî Lê bide çipkê derfeta min îne. Han min ê gelek qise tu gotinên texlît û îsa tu ji wê dirê heta hewin ser serê min hatî Xwedê Teala dewama emrê te û qan bide. Zor zor spasiya Dicle TV dikêm gula vî welatê bûta. Gelek saxbê gelek spas tu gelek saxbê spasiya te dikim. Tu jî gelek saxbê. Xwedê ji te razî be. Gelek spasî jî dikim ji cemaetê li here amade û dest û tilê Mamosta sazî dest û tilê wî zêrîn be û lawniya xwe bila her dem şahî be û ser sera ser çava hatî be xêr û silamet cemaetê hemîçka. Gelek sax bî spasiya te dikim gelek sax. Tu jî gelek sax bî. Hûn jî sax bin ji bo emekê hûn jî didin li ser vî welatî em jî spasiyê xwe ji we re didin xuyakirin. Hûn hebin û hûn ê hebin înşellah. Tim û tim em dixwazin ku ên wek we li bin xizmeta zimanê dayikê de bin. Ji bo zimanê dayikê em spasiyê xwe ji we teva re didî xuyakirin gel hevalên xwe û spas. Tamam. Belê mêvanên hêja em dengê botan kar û xebatên xwe em niho dikin. Birayê me me çendî pir şa mêvanên hêja re jî bikin. Tu xêr hatî tu ser çava hatî. Gelek memnûn teşekkür dikîn. Em gelek û gelek bi xêrhatina dengê botan dikîn. Em bejna xwe ji bo hewe û fedakariya hewe û dilxwaziya hewe. Ew çûna hîn diçin wa gundên me yên wêran, wa gundên me yên talan. Wî çiyayê me yê Cîdî, gerçî vê dê jî bersivka Cîdî ye, gerçî ne gundê me ye, gundên hevalên me ne, lê Kurdistan e, ferq nakit, gundê me hesab e. Ev e 21 salê me çêbî, em neçûne gundê xwe. Navê min Evdilkerîm e, ez zala min Biligî me, ez gelek û gelek dilkul im, ez gelek û gelem xemgîr û mereqdar im. Serî de ez xêrhatina hewe dubareyî dikim. Û bangewazî giya min gelek û gelek ji bo însanê dinyayê hemiyê hene, xisûsî ji bo însanên Tirkiye hene, ji bo 75 milyon însan hene. Sürecê giran ser me re derbaz dibit. Ev e sih û sê sal e bi milyona însanên me, ferhadên me, egîdên me hatin kuştin, hatin qetilkirin, eskerên me, polîsên me. Em hîvî serokê Cumhurbaşkaniyê xwe Birêz Abdullah Gül dikîn. Em hîviyê ji başbeqanê xwe Erdogan Tayyip Erdogan jî dikîn. Ev sirec û ev biratî û ev dilxwaziya Birêz Abdullah Öcalan gotî giring bigirit, mezin bigirit, dayîk bez bigirîn. Zarîk bez bimînin êtîm. Ev vê sürecê mezin bigirit. Em hêvî û bangewaziya xwe jê re dikîn. Bangewazîkê kurd jî me ji bo dîsa miletê kurd hemiyê heye, ji bo miletê me yê Rojava, ji bo ferman û talanên wa fedakariyên gelê mezin bikin, êkatiyê bikin. Cimî ê me hemiya ema gemîgê de ne, em hemî di vê gemiyê de em ê batmîş bîn. Belkî derfet giran bin, belkî derfet ne misaîd jî bin, belkî Heval bêjin me te çire dirêjê kir. Dayîkê giya me pêşiya sê roja li Sûriye got eve du roj e, eve du heftî ye pardon li min biborin, eve du heftî ye min dixom kirî, min zarîk daniye mal, min dest avêtiye sîlehê min hilgirtiye. Ez banî gelê Kurd dikim, ez banî birayên Qurocî dikim, ez banî birayên xayîn dikim bes e bila bizivirin. Bila bên em destê xwe bidin yê ku du, em biratiyê bikîn, ema hemî di vê mirinê de ne, ema hemî di vê gemiyê de ne, ema hemî di vê tabûtê de ne. Silav û rêz pêş cimî bi lîga hemiya ve ez gelek û gelek sopasiya te dikim. Ez xêrhatina dengê botan bersivka cûdî de vê dê bês bine bersivka cûdî ye. Cihê fedakara ye, cihê bedeldaya ye, cihê şehîd û egîda ye. Ez gelek û gelek teşekkürê Te û hemî heval û û bira dikim. Tu gel sax bî em ji spasiya te kî û tu ser çava hatî. Teşekkür dikim gele memnûn Xwedê ji te razî be ser çava ehle ya we sehlen. Xwedê silav.